Sêrgî Lavrov careke din tekeziyê li ser rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û DAIŞ'ê li Reqayê dike. Wan qera dibêje dê çekên Amerîkî bo YPG li dijî mirovahiyê bêne bikaranîn. Piştî Şingalê mîlîşeyên Heşda Şe'bî derbasî gundewarê Hesekê dibin û Hêzên Sûriya Demokratîk wan agahdar dikin eger nêzîkî xalên wan bibin dê rastî bersiveke tûj werin. Piştî serbestberdana di serkirdeyên wê, Enekese biryara çalakiyên li dijî PYD'ê li pêş nivîsgeha UN'ê li bajarê Qamişlo dide. Dubare silav. Hate ragihandin ku desthilatdariya Tirkiyê derdora 200 penaberên Sûriyê di nav wan de jinên ducanî û zarok hebûn ber bi Sûriyê ve berdide. Nûçegihanê Orient News ragihand ku hikûmeta Tirkiyê bêtirî 200 penaber dema ku sînor ji başûr ber bi bakurê Kurdistanê ve derbas dikirin, girtin û dê ew penaber ku piraniya wan jin û zarok bûn bo Sûriyê veguhestin. Û li gorî heman jêderan, artêşa Tirkiyê guleyan berdidin her kesên ku hewl didin careke din vegerin ser axa Tirkiyê. Di hevdîtineke taybet de li gel Orient News, cigera Serokê Enekesa Fesla Yûsif piştî çend xulikan ku ji zindanê derketibû got, ku di dadgehê de jê hate xwestin ku ew nema di vekirina nivîsgehan de beşdar bibe. Di heman mijarê de Xanim Fesla tekez kir ku ew ji kar û xebata xwe venagere çendî ku astengî hebin. Em ji nehê mehê ve hatin girtin ji aliyê Esayîşa Rêveberiyê de. Îro 22 roj temen em di zindanê wan de bûn. Cê mixabiniyê bû bi rastî ku kesî ku kar dikin ji bo doza kurdî û karê siyasî dikin bûne tometbarkirin ji aliyê rêveberiyê de. Karê kurdayetî bûyî qedexe. Vêkolîn bi mir kirin di zindanê de, li ser rewşa meclisê bi tevayî, li ser kongirê wê, li ser danûstandinê me bi civaka navdewletî re, ser kar û xebata me, me me baş helwest da wek wek ku dihat xwestin, wek ku em çawa helwestê xwe ji dervî zindanê me dida, em car di ew helwest dayê. Îro jî car di em birin dadgeha a eskerî, pirs ji me kirin, got tu zanî tu ji bo çi girtiyî, ji bo meselan û çima hûn ruxsetê nastînin? Me got em nastînin, em nabînin hûn cîhetek rewan e, kînga milet we hilbijart û hûn bûn desthilat wê çaxê em ê ji we ruxsetê bistînin. Û heta min pirsa hevalê xwe jî kir, min got hevalê min dawiyê di wexta teb'en got mê te berdin, min got ez dixwazim ka wed'ê hevalê min çi ye, got ew ê jî bên berdan, wilo ji mirdan xuya kirin. A tiştê ke dixwazim ez bêjim yanî em ji ber girtina xwe ve em serbilind bûn. Me digot em ji bo doza kurdî hatin girtin, em ji bo mafê miletê xwe hatine girtin. Me helwest wek dihat xwestin me bi serbilindayî û bi mêranî da û bi moralnî bilind û car dijî ez dibêjim heps û zindan me ji dozê venagerîne. Xwestin dawiyê gelek fişar li ser min kirin û tê wek teehudekê deynê. Ino tu nema muşarekê bi vekirina navendar bikî. Min got ez vêna qet nakim, ez îro ji te re bikim sibê ez ê rejîma Sûrî re jî ez ê vê teehudê bikim. Evaya ez nakim û ez kar û xebata xwe zêdî 30 salî li erdê naxim û ez ê karê xwe berdewam bikim û jî wa min e vê rêveberiya we û û yasayê we çi dibêjin wê li ser me bicî bikin û. Do li Qamişlo nekese civateke taybet li dar xist ji bo mijara girtiyên siyasî. Di heman civatê de biryar hate standin ku roja Yekşemê di demjimêr pêncî êvarî de man girtinek li pêş navenda UN'ê li taxa Siyahê li dar bikeve û tê de doza serbestberdana girtiyên siyasî bê kirin. Li barê vê mijarê serkirdeya nekese Ebdulsemed Xelef Biro ji Orient News re ragihand ku ew ê berdewam bin di karê xwe yê aştiyane de Ta ku tevaya girtiyên Enekese bêne serbestberdan. Îro civata partiyê Mîngeha Giştî bi navê Na û biryara hat stendin ji bo roja Lehdê mangirtinek çêbibe li cem Yonîsîf li Qamiştê saet 5 ew mangirtinaya bi taybet ji bo van girtiyê siyasî ne ev ê ku PYD'ê bi kîn bi rastî taybet jî di vê dema dawî de ku gelekî tes'îd kiriye li hember. Encûmenê û alîgirê wê na û serkirdeyê wê ku tên girtin di vê qonaxa awarte de a ku ev guhertinê bilez çêdibin a ku tê xwestin mere karibe li çarakê bigere ji bo doza xwinê Kurdî a ku Encûmena Niştimanî Kurdî wek hilgirê wê na a na di nav hêzên navdewletî de diyalog û guftûgo li ser dike. PYD li vir dixwaze wî karê siyasî rawestîne ew karê ku rejîmê di demek dirêj de nikarîbû rawestana. Em tekez dikin ji gelê xwe re û miletê xwe re ku em ê berdewam bin di çalakiya xwe de û di karê xwe yê aştiyane de li hember va kiryara û em ê bimînin li cem doza xwe hetanî mafê miletê Kurd û pirsa Kurd di hundirê Sûriya paşeroj de. Li barê heman mijarê endamê Serkirdayetiya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye Enekese Tahir Hesaf di hevpeyvîneke taybet de li gel Orient News tekez kir ku eger xwepêşandan û mangirtinên wan bê encam derkevin dê di kar û çalakiyên xwe de berdewam bin. Roja Yekşemê em wek Encûmena Niştimanî Kurd pêşandanek li pêşa me heye. Ew pêşandana han ji bona girtiyê me yê di zindanê PYD'ê de û ev karê han rastî bes ji bo vayê girtiyayê û karê me aştiyane ye û em ê vî karî berdewam bikin. Sibê ku heta welew ku ev kar neçû serî û bernedan jî dîsa em ê karê xwe berdewam bikin û ev pêşandana han çêbibe wê li pêşa UNICEF roja Yekşemê saet pêncê piştî nîro. Hate zanîn ku asayîşên Rêveberiya Xweser nîvîsgeheke şepêla pêşeroj ya Kurd li bajarê Qamişlo girtin. Li vê barê jêderekî ji şepêla pêşerojê diyar kir ku geryaneke asayîşên Rêveberiya Xweser girtin ser nîvîsgeha wan li taxa Siyahî li bajarê Qamişlo. Piştre doz ji hemû kesayetên li nîvîsgehê kirin da wê vala bikin û bi behaneya nehebûna ruxsetê ew girtin. Tê zanîn şepêla pêşeroj wekî partiyek ji partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Enekese tê naskirin. Li ser vê mijarê em ê berê xwe bidine bajarê Girkêlegê û ji wê dê Fadî Mer'ê berpirsê ragihandinê di şepêla pêşeroj de bi me re ye. Birêz Fadî tu bi xêr hatiyî vê bultenê. Di destpêkê de awayên girtina nivîsgeha we li bajarê Qamişlo çawa bû? Gelo destdirêjî li ti endamên we hate kirin? Dem baş ji te re ji hemû temaşevanên hêncan re doh dema saet şeşê piştî nîvro dewrîka asayîşê bi ser rêveberiya xweserê PYD bi ser nîvîsgeha me ve girt û li Xerbî Mel'eba Beledî civatek wê çaxê di nivîsgehê de hebû ya Encûmena Pakrewan Miş'el Temo a Xerbî Qamişlo ji kesê di civîn de li ofîsê xwestin inu ofîsê vala bikin wê derê ofîsê bigirin ji Boy talaba rixsetê kirin. Wê derê telefon dane min got dewrîkê ser ofîsa me de girtiye min jî ji wanê re me xwest wek biryara me ya Mekteb el Elaqat el Ame ya Şepêla Pêşeroja Kurdî îro me got ofîs wextê werê girtin bila werê girtin bes munaqeşa rixsetê in û em bistênin ev nakê xeta sore li cem me ji boy me Rixset me ji rejîma Sûrî jî nestandiye heta em îro ji PYD'ê jî bistênin. Cîhetek ne şer'î ye îro xwe ferd kiriye bi rengê quwetê ser milet. Em çi care em rixsetê ji wanê nastênin û deroy ofîsê hate girtin heta weke niha girtiye. Belê birêz Fadî, li hêleke din duh di serkirdeyên we yên Enekesa hatin serbestberdan. Gelo sedema neserbestberdana hemû serkirdeyan çi bû û rewşa wan çawa ye yên di zindanên de mane? Belê sedema hemûn girtiya sedem jê re nîne. Yanî em karin bêjin hemû girtî bi giştî sedem jê re nîne wextên tên girtin. Tenê ino ev Kesê hanê daxwaza doza miletê Kurd dikin, daxwaza armancê miletê Kurd dikin û ev kesê hanê dixwazin îro rewşa siyasî îro li Kurdistana Sûrî lewaz bikin, kêm bikin. Ev karê hanê îro ku tên meşandin vê derê li Kurdistana Sûrî tenê xizmeta miletê Kurd nake, armancê miletê Kurd pêk naênê, daxwazê wê pêk naênê. Tenê tenê xizmeta rejîma Sûrî dike û xizmeta dijminê Kurd û Kurdistanê dike. Ji ber vê yekê em dibêjin ti sedem nînin ku ev kesê hanê têne girtin. Ev kesê ku têne girtin û bi taybet yê ku jin jî di nav wanê de devê miho wanê nîşan bike ji bo jiyana xwe ya kamil di ber kurdayetiyê re derbas kirine, di ber daxwaza doza miletê kurd de derbas kirine. Ji ber vê yekê em dibêjin ti sedem nîne ku ev kes hatine girtin. Belê birêz Fadî doh di civata we de ya Anekasa li bajarê Qamişlo biryar da da mangirtinekê li dijî kiryarên PYD'ê li pêş avahiya UN li taxa Siyahê li dar bixin. Beriya anha Anekasa belge radestî Netewên Yekbûyî û UN'ê kirine û ti tişt ji Anekesê re an ji PYD'ê nekirine. Gelo hûn ê çi sûdê ji vê mangirtinê bikin ku beriya anha bi destan we radestî wan kirine? Belê em em ê berdewam bin di karê xwe yê aştiyane de. Em ne tenê îro berdewam bin, em ê sibe jî berdewam bin û em ê wek biryara Amîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya roja Lehdê saet 5 esrê pêşendan heye li pêşiya UN ji ber va kesên îro di zindana de karê me tim û tim aştiyane û em ê berdewam bin karê aştiyane de. Ti hêviyê me bi van kesan nînin ku van girtiyê me berdin ji bo biryara Wanê ne ji cem Wanê ye, biryarek ji derve ji Wanê re tê. Tenê em va pêşendana îro li dad dixin ji bo em dengê xwe bigihîn cîhatê Kurdistanî û munezematê hiqûqil însan zextekê zexmekê li van kesa bike ku li siyaseta xwe vegerê ev siyaseta şaş û vegerê mala Kurdî û ji bo îro derfetek dîrokî ji miletê Kurd re heye. Îro li kongrê ji derve hemûn kesen dawa doza xwe dikin. Em jî wek miletê Kurd îro nûnerê me jî pê tê de beşdar dibin. Em jî li ber wê dozê ne ne û em ê berdewam bin di ber wê dozê de û ti cara tinazîliyê nakin heta mafê miletê xwe yê Kurd bi cih bînin. Belê Fadî Mer'î berpirsê ragihandinê di şepêla pêşeroj de ji bajarê Gilkê Legê gelek spas bo dem û beşdariya te. Li Bakurê Kurdistanê şer di navbera gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê û pkk artêşa Tirkiyê de derketin holê. Nûçegihana Orient News ji bajarê Amedê ragihand ku şer di navbera Pkk û artêşa Tirkiyê de sê leşkerên Tirk hatin kuştin û hin leşkerên din jî birîndar bûn. Nûçegihana me da zanîn ku di encama heman şerî de du gerîlayên PKK'ê jî jiyana xwe ji dest dan û yek ji hêla leşkerên Tirk ve hate dîlgirtin û hin operasyonên artêşa Tirkiyê li dijî PKK'ê ku bêtirî 10,000 leşker tê de bû beşdar in berdewam e. Di heman demê de li Şirnexê helîkoptereke artêşa Tirk hate xwarê û di encamê de 13 leşkeran Jiyana xwe ji dest dan û hemû jî fermandar û pêledar bûn. Ji bo Parlamentera Partiya Demokratîk a Gelan HDP Basîma Konca du sal û nîv cezaya zindankirinê hate dayîn. Parlamentera Sêrtê ya HDP Basîma Konca bi tohmeta ku pêştegiriya PKK'ê kiriye heta hate mehkûmkirin. Dadgeha duyemîn a Batmanê jî li ser îdiayên dozgerî du sal û nîv cezaya zindankirinê da Basîma Konca. Parlamentera HDP'ê Konca di sêzdehê Barçeleya 2016 de hatibû girtin û piştî şeş mehan hatibû berdan lê çend rojan berê niha ew careke din hatiye girtin. Biryara Serokwezîrê Kurdistanê Nîçervan Barzanî li gel Serokkomarê Rûsî Vladîmîr Putin di çarçoveya kar û barên Kongrê San Petersburg yê aborî bicive. Şêwermendê Serokkomarê Rûsî Yarî Yokaşov ragihand, got dê di civîna Barzanî û Putin de hin mijarên girîng werin gotûbêjkirin, ji nav wan şerê terorê, krîza Sûriyê û mijarên aborî û bazirganiyê ye. Tê zanîn ku Nîçirvan Barzanî doh Çarşembê li gel nûnerê xwe di hikûmeta Kurdistanê de Qubad Talebanî û hin berpirsên din yên herêmê gihane bajarê San Petersburg yê Rûsî da beşdarî Kongrê Aborî yê Cîhanî bibin. Hate ragihandin ku Wezîrê Derve yê Amerîkî Rex Tillerson di pêwendiyeke telefonî de ji Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re li ser berdewamiya pêştegiriya welatê xwe bo hêzên Pêşmerge tekez kir. Her wiha di pêwendiya telefonî de Wezîrê Derve yê Amerîkî destxweşî li hêzên Pêşmerge û serkeftinên wan di şerê li dijî teroristan de kir û soz li ser berdewamiya piştevaniya hêzên Pêşmerge û Herêma Kurdistanê de û ji aliyê xwe ve Serok Barzanî spasiya helwest û piştevaniya Amerîka got pîrozbahî jî li Wezîrê Derve yê Amerîkî Rex Tillerson li ser destbikarbûna wî kir. Ji aliyekî din ve li Hewlêrê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya Fermandarê Hêzên Hevpeymaniya Navnetewî General Steven Townsend kir. Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand ku Townsend li gel Cîgerê Wezîrê Pêşmerge Kerîm Sincarî û Serokê Dîwana Kurdistanê Fuad Hisên re civiya û di vê civînê de pêşveçûnên derbarê operasyona kontrolkirina Mûsilê û rewşa eniya şer hatin gotûbêjkirin. Her wisa fermandariyê hêzên hevpeymaniya kêfxweşiya xwe li barê hevrêziya bilind di navbera Pêşmerge û artêşa Iraqî de di şerê kontrolkirina Mûsilê de nîşan kir. Hate zanîn ku damezrînerekê Ajansa Emaq ya girêdayî rêxistina DAIŞ'ê bi navê Reyan Miş'el li bajarê Dêra Zorê hate kuştin. Li vê barê birayê Miş'el li ser malpera xwe ya Facebookê ragihand ku ew di heyama êrîşeke asîmanî ya Hevpeymaniya Navnetewî li ser bajarê El Meyadîn li gundewarê Dêra Zorê hate kuştin. Tê zanîn Ajansa Emaq wekî dezgeha medyayî ya rêxistina DAIŞ'ê ya teror tê naskirin. Wezareta Berevaniya Rûsyê diyar kir ku gemiyên wê yên leşkerî li Derya Spî bargehên DAIŞ'ê li gundewarê Himsê armanc kirin. Wezareta Berevaniya Rûsî di daxuyaniyekê de aşkere kir ku di dema vekişandina çekdarên DAIŞ'ê ji bajarê Reqayê ber bi bajarê Tedmurê ve gemiyên wê li Derya Spî bi çar mûşekan Karwana çekdaran topbaran kirin. Her wisa wezaretê da zanîn ku wê fermandariya Amerîkî, Tirkî û Îsraîlî bi heman êrîşê agahdar kiribû. Îtîlafa Niştîmaniya Sûrî ragihand ku ew ê nûnertiya Komîteya El Erkan ya Encûmena Leşkerî beriya niha bi dawî dike. Desteya Siyasî ya Îtîlafa Niştîmanî diyar kir ku wê komîteyeke taybet bo pêwendiyan li gel berên leşkerî ava kiriye û ew diyaloga bi wan re dike da nûnertiya wan ya siyasî di nav refên Îtîlafê de gengeşe bike. Her wisa desteyê got ku ew li gel 12 grûpên leşkerî axiviye û rêjeya mezin ji wan erênî ye, erêniya xwe li barê beşdarbûnê li gel wê eşkere kirine. Li bajarê Essen li Almanya komekê ji şêwekarên Kurd û Ereb ji Sûriyê karên xwe yên hunerî di bêşengehekê de pêşkêşî cemawerekî mezin ji xelkên bajên kirin. Agahîn bêtir di rapora nûçegehanê me Meksîm Îsa de. Bi amadekirin û vexwendineke fermî ji aliyê Rêveberiya Fakulteya Hunerê ya bajarê Essenê, komekê ji şêwekar, nîgarkêş û fotografên Kurd û Erebên ji Sûriyê, salona pêşengeha bajêr bi tablo, şêwe, wêne û karên xwe yên taybet xemilandin. Li gorî kesên amadekar, ev pêşengeh weke kopriyeke çandê di navbera gelên Sûriyê û yê Elman de hatiye lidarxistin. Ji ber ku têkiliya me bi hinek kesên Sûrî re hebûn, yekî ji wan xwest ku em bi vî karî bi alîkariya şêwermendên Sûrî re bin û em karibin girêdanekê bi xwendekarên me re ava bikin. Wek rêman ev tiştekî navxweyî ye. Li seranserî cîhanê her wiha li Sûriyê jî hunereke balkêş heye. Me bi kêfxweşî ev yek şopand û dît. Di pêşengehê de karên Salih Nimir, Elî Hemoto, Welat Bekir, Hozan Ebdo, Xidir Ebdulkerîm û Mihemed Ecûl ku hemû ji Sûriyê ne, hatin pêşkêşkirin. Xidir Ebdulkerîm hunermendê şêwekar yê ku heft sal ji jiyana xwe di zindanên rejîma Esed de borandin, projeya xwe ya lingan pêşkêş kir. Ez heft salat hepsê dimam, gava çilo li xelkê dixistin, nigê wan dêşandin û gelek derba jî birînê wan venedikirin. Ew nigaya telifî esabê wê û a a dua jî ez piştî demekê min muana ji ber nigê xwe dît ez ez pê dişiirîm û a sisiya ez hatibûm teban men'kirin ji seferê ji hundirê Sûrî 35 sala teqrîben yanî ez nigê min girêdayî bû. Ji ber wilo jî Merada a yekemînî a min ser niga çêkir li Şamê navê Iqdam Tecûbul Alem bû. Min got wê li nigê tablohê min wê li alemê bigerin û va zaneka ez min pêk anî. Cihê penaberiyê jî di vê pêşengehê de balkêş bû. Fotografekî ciwan ji Sûriyê, riya penaberan û rewşa wan a dijwar, her wiha rewşa xelkê welatê xwe ji beşdaran re diyar kir. نحن مجموعة من الفنانين السوريين عرب وأكراد عم نأكد على. Em wek komek hunermendan ji Kurd û Erebê Sûriyê dixwazin tekez bikin ku têkiliya me dê her dem hebe û ew jî di riya hunerê de ye. Em dixwazin bêjin ku şerekî navxweyî di navbera me de tune ye. فنحن عم نأكد للألمان وللمجتمع الأوروبي أنه نحن ما عنا أو لا يوجد أي حرب أهلية. Tê zanîn ku hejmareke mezin ji hunermendên şêwekar ji Sûriyê neçar mabûn û berê xwe mîna gelekan dan Almanyayê da hunera xwe careke din berdewam bikin. Hunermendên şêwekar çi Kurd çi Ereb ku ji xelkê Sûriyê ne îro li vê derê dikarîbûn êş û azarên welatê xwe bigihînin Almanan di riya vê hunera xwe ya xemgîn re. Meksîm Îsa Orient News, Essen. Tiştê mayî dubarekirina sernûçeyan. Sergey Lavrov careke din tekeziyê li ser rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û DAIŞ'ê de li Reqeyê dike û Enqera dibêje dê çekên Amerîkî bo YPG li dijî mirovahiyê bêne bikaranîn. Piştî Şingalê mîlîşeyên Heşda Şe'bî derbasî gundewarê Hesekê dibin û Hêzên Sûriya Demokratîk wan agahdar dikin eger nêzîkî xalên wan bibin dê rastî bersiveke tûj werin. Piştî serbestberdana di serkirdeyên wê Enekese biryara çalakiyan li dijî PYD'ê li pêş nivîsgeha UN li bajarê Qamişloyê dide. Bulten li vir bi dawiya bibîn xêr û xweşiyê de. Dem baş.